Syrien av fria medier, inte från Bashar al-Assad naturligtvis, utan från Al Jazeera och från alla Di hundir Perlemana Swêdê de li baregeha Partiya Gela Liberal a Swêdê Folkpartiet semînerek di derbarê qeyrana Sûriye de hat lidarxistin. Aron Lund nivîskarekî Swêdî liberal e, şarezayê Sûriye ye û berpirsê projeya Sûriye di Înstîtûta Carnegie de pirtûkek di derbarê Sûriye de çêkiriye bi navê Drömmen om Damaskus, Xewna di derbarê Dimeşqê de û pirtûkeke wî ya din jî çap dibe bi navê Syrien brinner, Sûriya dişewite. Naveroka vê pirtûka dawî di derbarê qeyrana Sûriye de ye, egerên destpêkirina serhildana dijî rejîma Sûriya, qonaxên ku serhildan tê re derbas bû, rewşa îro ya qeyrana Sûriya û riyên çareseriyê. Di vê semînerê de gelek kesayetiyên girîng amade bûn. Endamên Perlemana Swêdê ji opozîsyon û desthilatê, lêkolîner, siyasetmedar, rojnamevan û hinek kesayetiyên Kurd. Ji bo ku egerên serhildana gelên Sûriya ji beşdaran re zelal bike û paşxaneya vê şoreşê diyar bike, Aron Lund bi kurtî basa dîroka Sûriya kir û qonaxên wê dîrokê ji sala 1946an de ku Sûriya ji bin destê Fransa derket û bû welatekî serbixwe û ta 1963an ku Partiya Be'es bi riya înqilabeke leşkerî re desthilat girte dest xwe ta 1970 ku dîsa bi riya înqilabekê Hafiz Esed gihîşte desthilatê. Aron Lund gav bi gav şîrove kir ku çawa Hafiz Esed endamên malbata xwe, mirovên xwe û mirovên mirovên xwe di girîngtirîn xalên dewletê de bi cî kirin. Û bi vî awayî beşê herî mezin û girîng ji desthilata Sûriyê ji tayîfa Elewî bûn ji ewên ku bi Esed re dilsoz bûn. Ji aliyekî din ve hêzên opozîsyona Sûriya tarûmar kirin, di zindanan de wenda kirin û beşek jî kedî kirin ji bo pirrengiya siyasî ya şiklî nîşan bide. Ta sala 1982an ku tevgera Ixwanul Mislimîn serî hilda û li bajarê Heleb û Hema bi şêweyekî hovane ew serhildan hate perçiqandin. Aron Lund diyar dike ku yek ji başiyên serdema Esed seqemgîriya siyasî bû. Ji ber ku di navbera salên 1946 û 1970 de her di sê salan carê înqilabeke serbazî rû dida. Sala 2000î Beşar Esed cihê bavê xwe girt, lê vê carê rewşa Sûriye ya aborî xerabtir bû, grûpên opozîsyonê piştgir hene û ew jî ne amade ne ku rawestin. Bi kurtî, rojeva şerê Sûriya hêzên herêmî û cîhanî datînin û zilhêzên cîhanî yên ku dikarin dawiya Esed wînin ne amade ne wê rolê bigirine ser xwe. Har de den här militära maktapparaten bakom regimens yta och även själva de offentliga institutionerna kontrolleras av familjen Assad. Ja, vi vill ju öka intresset för det som sker i Syrien och Em engagemang. dixwazin kêşeya Sûriya di bîra xelkê de zindî bimîne. Kêşeya penaberan û qurbaniyên hovîtiya rejîmê û ji alî din ve pêwîst e gengeşe germ bibe di derbarê peydakirina çareseriyeke aştiyane bo vê qeyranê. Berpirsyariya welatên xwedî bandor ew e ku yekdeng bin û bi helwesteke xurt vî şerî rawestînin û aştiyê peyda bikin. Ji alî xwe de weke Partiya Gela Liberal ku beşeke ji hikûmeta Swêdê em fişarê li hikûmetê dikin ku çalaktir be. Lê Swêd alîkariya mirovahî dike, him ji bo penaberê li derve û him jî yên di hundir Sûriya de. Em hewl didin ku helwesta Yekîtiya Ewropa dijî rejîma Esed û dijî grûpên tundrew di opozîsyonê de aşkeretir be. Em dixwazin ku welatên Yekîtiya Ewropa jimareyeke meztir ji penaberan wergirin. Ji bo çareseriyeke rasteqîne û dirêj pêwîst e cihê Kurdan û mafên wan di Sûriya paşerojê de diyar be. Lê mixabin Kurd bi xwe jî ne li hev in. Bi her hal girîng e mafên Kurdan di Sûriya paşerojê de parastî bin û mafê otonomî bo Kurdan bête pejirandin. Behsa rewşa Sûrî bi giştî kir. Cinêfa di dua anaka îro dest pê kiriye. Rewşa Sûrî rewşeke gelekî xerab e. Şalîkî di hikûmet. Debabe û teyare û bi hemî sîlahê û çekê giran li miletê xwe dixe. Kontrola wî hatî windakirin li ser xakê Sûrî. Şalîkî dîtir jî opozîsyon heye, opozîsyoneke belav e. Rewş gelekî xerab e, xelkê sivîl tên kuştin. Di dawî de heger welatê mezin wekû Amerîka û Rûsya li hevdû nekin rewş dibe wek Somalya, wek Libnan hêdî hêdî bi alî xerabûnê der. Bi nisbet Kurd da miletê Kurd mafê wî heye Sûriye li ser erdê xwe ye, li ser xakê xwe ye, xwe daxwazê wî rewan in. Ji ber wê yekê jî Sûriya nuh pêwîst e daxwaz û amancê miletê Kurd hundirê destûra xwe de bibîne. Miletê Kurd mafê wî heye bi mafê çarenûsiyê, îca çi bi awtonomiyê dixwaze, çi federaliyetê dixwaze, çi tiştê dîtir dixwaze. Lê nabe bibe milkê cîhetekî siyasî bi tenê. Çi PYD be, çi grûpê dîtir be. Daxwazên miletê Kurd daxwazên rast e. Ew kesên dibêjin Kurd pêwîst e newtral be di nav hikûmetê de û di nav opozisyonê de, Bê min wa ye ewa siyaseteke şaş e. Ji ber dijminê me yê esasî hikûmeta Sûrî yê ki tade li miletê Kurd Kurdî ye. Lê ne mana xwe em ê ew grûpê terorîst yan ew grûpê ekstremîstî ki hatine navçe gil miletê Kurd jî dixe gemê wan qebûl bikin. Daxwazê me ew e miletê Kurd ji Sûriya nuh de em hêvîdar in di wexteke gelekî nêzîk de Sûriya nuh bê, Sûriyeke demokratîk be û miletê Kurd jî hemû mafê wî tê de be. Partiya Gela Lîberal a Swêdê yek e ji partiyên desthilatê û di demeke ne dirêj de cara duwemîn e sîmînaran li dar dixin di derbarê qeyrana Sûriye de. Gelek sînaryo pêşkêş kirin û mixabin çi sînaryo ji yeke din baştir pêşkêş nekirin. Partiya Gel dibîne ku çareserî ji krîza Sûriye re bi rêyên aştiyane nabe.